Dema te xweş be, ev beşên nû yên ku li peymangehê werin zêdekirin wê çi beş bin kerem bik. Belê roja te jî xweş be Aras û hemû temaşevanên Ronahî TV. Ji xwe peymangeha Şehîd Zozan piştî berxwedaniyekî pê hemba piştî em bêjin şer û êrîşên ku li bajarê Kobanê ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê Bi awayekî hovane ji her çar alî de berê xwe dan bajarê Kobanê. Piştî wê em bêjin berxwedaniyekî mezin hat çêkirin. Piştî ku bajar rizgar bû, ji tarîtiyê xelas bû, yekemîn gav bû ku mamosteyan û xwendekaran, zarokên wî bajarî xwestin ku bi zanist û zanebûn em bêjin yanî pêşerojekê ji bo vî welatî pêşkêş bikin, him jî dibistanên xwe vekin, hêdî hêdî peymangehê xwe vekin. Derfetên herî kêm di destê mamosteyê vir de hebû. Dest bi astan kirin, asta yekemîn û duyemîn û ya sêyemîn. Rastî jî derfet pir kêm bûn. Mamosteyên em bêjin ewqasî tecrûbelî jî tune bûn. Gelek caran bi lêkolînan, gelek caran em bêjin kesê hane ku yanî xwedî tecrûbe bûn, kesê hane ku ji meselen cihekî din yanî zimanê kurdî xwendine, lêkolîn kirine. Ji bo xwendekarên Kobanê dibûn pêşeng, dibûn mamoste. Bi vê awayê hêdî hêdî gav avêtin û peymangeh hatine avakirin. Ji destpêkê de em ji bîr nekin ku gelek em bêjin şehîdên mamoste yan yê ku mamoste bûn him li çiyayên azad wekû Şehîd Zozan, Şehîd Viyan û niha ser navê wan li berxwedana Kobanê de şehîd bûn û ser navê wan jî peymangeh hatin avakirin û di roja îro de jî bi hezaran kes tê de derdiçin. Ji bona wê jî di roja îro de yanî niha tevî ku zanîngeha Kobanê ji çî bûye ji sala 2017 de lê em ji bîr nekin peymangeh gava yekemîn bû ku li Kobanê hate çêkirin. Mamosteyê ku tê de derçûne yanî grûpên destpêkê yî ku tê de derçûn li her derê bi vî rengî bû. Şeş mehan tiştên sereke dixwandin. Hêdî hêdî bûne em bêjin salek pişt wê bû du sal yanî ji tecrûbeyên hane kêm ema ev têrê nedikir dema ku havîn dihat dîsa li ser wê zanista xwe perwerde didîtin heta roja îro perwerdeyê havînê hene ev gaveke baş e ku her kes jê sûdê werdigire û em dibînin ku ew mamosteyê derfetî kêm dest bi vê gavê kirin îro dibin mamosteyê zanîngehê îro bi hezaran xwendekar li vê peymangehê hîna dixwînin, hîna bi israr in ku xwedî li zimanê xwe derkevin. Di peymangehê de em nebêjin tenê zimanê kurdî heye. Çi kesê hane ku hez bike zimanê em bêjin erebî jî heye yê biyanî jî heye. Li vê derê dixwînin dîrok heye, civaknasî heye. Em bi xwe jî pir kêfxweş in ku em bi xwe yek ji xwendekarên vê peymangehê yê destpêkê bûn. Tevî derfet kêm bûn jî lê Rastî jî cihê kêfxweşî ye ku mirov bi zimanê xwe li bajarê xwe yê azad yê ku kedekî mezin tê de hatî dayîn li vê derê bixwîne. Niha rastî jî dema çavê mirov li vê derê dikeve li mamosteyê xwe yê kevn dikeve hestekî pir kêfxweşiyê û serbilindiyê li vê derê tê jiyankirin. Keda wan jî tu carî nayê jibîrkirin. Niha îsal Hinek beşine nû derdora du sê beşên nû vekirine. Kesê hane ku bixwazin derbasî peymangeha Şehîd Zozan bibin dikarin berê xwe bidin vê peymangehê û ew jî derdora du sal him peymangeh heye him zanîngeh li Kobanê heye û hemû beşê hane kî çi daxwaz bike lê tê dîn. Niha ji bo ku em berferehiya vê peymangehê bizanibin ka îsal çi gav avêtine bi me re ye. Rêveberiya yek ji rêveberiyên Peymangeha Şehîd Zozan Şîrîn Ebdilqadir. Destpêkê em spas dikin ji bo keda we, destê we sax bê. Bi salên dirêj in ew jî vê xebatê didin meşandin. Peymangeha Şehîd Zozan bi kîjan gavê we, bi kîjan derfetê dest pê kir, hîro hûn gihîştine çi astê ye? Ez bi xêrhatina we dikim, kanala we dikim. Serkeftinê ji hemû kar û xebatên ku li vî bajarî tê meşandin dikim. Zaten peymangeh ne em bêjin îsal me vekirî, peymangeh em bêjin 2015 de piştî şoreşa Rojava yanî em taybet bêjin piştî berxwedaniya Kobanî peymangeha Şehîd Zozan li bajarê Kobanî hate vekirin. Tenê derfetê wê demê ku hate vekirin ji me re Xwendekarê ku derbas dibûn şeş mehan tenê perwerde dibûn. Piştî şeş mehan hêdî hêdî me gavên bîtir avêtin. Xwendekar îdine me got her herê wê xwendekar astê bilind da bixwîne. Piştî şeş mehan bû heşt meh. Yanî me vekir gorî dibistanê me pêwîst bûn mamoste me tenê heşt meh. Piştî heşt mehan hêdî hêdî xwendekar êdine gihîştin astê bilind dibistanê me tam hatin dagirtin ji mamostan êdine me got bira astê mamostan hîn bîtir bilindtir be me kir du sal. Wek peymangehê em bêjin qanûnên peymangehan gişkî du sal bûn. Du sal nîv hêdî hêdî êdine ew derfetê baştir ji me re çêbûn. Me peymangeh vekir tam dibistanê me gî hatine dagirtin êdine astê mamostan bilind bûn. Cihên vala dibistanê me gî hatine dagirtin. Piştre zanîngeh vebûn. Êdine zanîngeh vebûn me got bira astê mamostan hîn bilindtir be xwendekarê me derbasî zanîngehê bûn û belkî heta rojê îro jî em bêjin yek dijê xwendekara me bûy. Em bêjin peyman saxtir be. Yanî peymangeh rast peymangeh bû. Cihê em bêjin dewlemendî mamostan bûn. Cihê em bêjin agahiyên dewlemend ê peymangehê bû. Cihê bilindkirinê mamostan bû. Belê niha kesê hane ku derçûne derdora meselen bi dehan def'a grûp ji vê derê xericîne. Li kwê derê meselen vê xebatê didin meşandin mamosteyê we kêmasî tê de hene nîne? Yanî bi çi rengî ye ev kesê ku ji ba we derçûne li kur dixebitin? Tamam yanî em karin bêjin bi hezaran mamoste ji peymangehê xericîn em bêjin derçûn. Heta rojê îro em bêjin mamosteyê me li dibistanan da hatine dagirtin, di saziyan de nefs jî hatine dagirtin. Heta rojê îro em karin bêjin di zanîngehê de jî hene. Ser dewam dikin yanî. Erê. Yanî ê ku xericîn, ê ku dixwazin xwendina xwe bilindtir bikin, derbasî zanîngehê bûn, xwendina xwe li zanîngehê berdewam dikin ji bo astê wan hîn bîtir bilind bibe. Belê, niha em dikarin zanibin meselen beşê we îsal vekirine yê ku berê tune bûn. Ji dervayî zimanê em bêjin erebî bû, civaknasî bû, dîrok bû. Gelek beşê wê de hene. Îsal we çi gav avîtiye? Tenê niha halê hazir tiştên hanê pêwîst e li dibistana ji bo em dibistanê xwe vala nêlînin, ji bo mamoste yanî xwendekarê me bê mamoste nemînin. Tenê me mamosteyê polê vekiriye û mamosteyê fîzya û mamosteyê bîrkarî. Belê, herî dawî tu çi gotinê dibîjî ji bo ev kesê hane ku ji dûr de tên, ji bo tenê ji bo em bêjin ji gundan de tên, zehmetiyan dibînin ji bo ku xwendina xwe dewam bikin. Pir kes ne hene jî girîngî nadin xwendinê, ji bo wan tu çi dibêjî? Ez ji bo wan dibêm çi, ez dibêm yekî ku dixwaze bixwîne û berxwedanî bike, yanî bi çi rengî be merêkê berxwedanî bike. Yanî be îro te li kêlekî şervan a, şervan berxwedanî dikin, tu jî ji bo xwendina xwe berxwedaniyekê bikî, Helbet tê çetiniyan bibînî, tê astengiya bibînî. Fe demê ku merî astengiya nebîne, merî nagê encamê ku merî dixwaze. Belê, herî dawî dixwazim bipirsim, qeydkirina ji bo va beşê nû, sala nû, qeydkirin hîna dewam e, 15 roj bûn ez ne şaş bim, hîna heye yan jî bi dawî bû? Tenê me qeydkirin heftak vekir lê me derfet vekir, me got hinekî em temdîd bikin tenê ji bo xwendekarên ê ku bawernameyê zanistî girtine tenê niha beşê fîzya tenê maye em wî jî temam dikin û em sibe de bi dawî dikin. Siba bi dawî dikin. Erê. Gelek spas saet xweş mamoste Şîrîn. Belê Aras, xwendin û zanebûn ti carî mirov nade poşmanîkirin, her tim dihêle ku riya mirov bi şewq be, bi zanebûn be, bi zanist be. Li bajarê Kobanê jî her kes meraq dike ku zarokên xwe nifşê nû zanebûna wan hîn zêdetir be. Çi kesê ku peymangeh xelas kirine niha tu wan zanîngehê dibînî ji bona ku li ser xwendina xwe hîn bîtir bişixulin, hîn bîtir ked bidin. Ji bona vî awî jî îsal hêjmar zêdetir e û berî çend rojan jî me dît rastî jî dîmenekî herî xweş bû ku ji bajarê Kobanê zêdetirî 300 kes li vê derê derçûn bi beşên cuda cuda. Ne tenê em bêjin di xwendinê de dîsa xwendina demokratîk heye, zimanê erebî jî heye, yê îngilîzî jî heye. Yanî di refê şeşan de dîsa madeyekî erebî heye. Yanî li herêma giştî vaye Tiştekî ku bi zorê were jiyankirin di vî awayî tune ye. Her kes bi hezkirina xwe dixwîne û xwendina xwe dewam dike. Ji bo vî awî jî îsal wê Peymangeha Şehîd Zozan dîsa bi beşê xwe yî nû pêşwaziya xwendekaran bike ji bona ku nifşekî nû bi zanist û zanebûn ji vî bajarî û ji bo keda vî bajarî xwedî lê derkeve. Belê. Belê nûçegana me Hêvdar Heranî gelekî spas. Weke mêvana te jî destnîşan kir got çi kesê got serlêdan nekiribin dikarin heta sibe jî xwe qeyd bikin. Gelekî spas ti bawekî zindî ji bajarê Kobanê gel me hazir bû.